Ev der kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ku bi hezaran penaber yên Rojavayê Kurdistanê lê dimînin ku ew jî du beş in ku hinek ji wan li bingehên ku dewleta Îmarata Erebî ava kiriye neştecî ne û beşeke din li konan dimînin. Pirsgirêk û kêşeyên li kampê gelek in ku ya herî giring ew e nebûna elektrîkê û bi taybetî danê êvarî ku niha jî berê me li werzê havînê ye. Li gorî neşteciyên kampê ku elektrîk tenê çend demijmêran sibehê heye û piştî demijmêr şeşê êvarî elektrîk tune ye û bi taybetî di nava penaberên ku li konan dimînin. Vê li bi roj kehrebe li ser me heye ne gonîna, belkî ji ser gelek devera qut dikin didine me lê bi şev kehrebe nayê, bi carekê re nayê. Saet şeşê êvarî kehrebe qut dibe heta şeşê sibehê. Û di vir di hineka ji xwe re molid anîne danîne ji qaîda re bes qismê kona nîv carekê re tune ye yanî kehrebe ser hatine ye belkî ev 4-5 heyvê hineka ye kehrebe bi şev nedîtine. Her wiha penaberên ku li bingehan dimînin rewşa wan baştir e. Ji ber ku muwelîdat hene lê tevî vê yekê dibêjin ku divê rêxistinên navdewletî yên li kampê dimînin divê çareseriyekê ji rewşa elektrîkê re di nava konan de bibînin. Ji ber ku ji erkê wan e bi taybetî ku rewşa Herêma Kurdistanê ji ber qeyrana darayî gelekî xirab e. Yê te'delo hat vê derecê yek çadir in, bi cem hêvîkê dikin em munazematê însanî. Em zanin rewşa hikûmetê çi rewşê de dibihûrê û hikûmet wed'eyê na çekî mixerabata ev ev qeyrana ku tê de. Lê em munazematê însanî hatine vê dê ew bêhtir me'nî ne ji hikûmetê. Munezemeke, rêxraweke cîhanî ew mezin e û xwe dibînê û mesûl û çîk. Yanî dikarê molîdekê ji ber çadira dênê welew muweqet jî bî. Molîdeke mezin bê wed'eyê wana pêk bênê. Kampa Qoştepe yek ji kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê ye ku bi hezaran penaber lê dijîn û li benda wê yekê ne ku rewşa bajar û bajarokên wan baş bibe ta ku dawî li jiyana penaberiyê bînin.